Derbarê yasaya berhengarbûna tîrûrê li Herêma Kurdistanê şeş fraksiyonên Parlamanê Kurdistanê beyanamekî belav dikin û tê hatiye. Derbarê dirêjkirina karkerên bê yasaya dije tîrûrê ji mare 3 ya sala 2016 û ragirtina karkerên bê yasaya bêkirêdana xanî û avahiyan ji mare 9 ya sala 2008. Wek aşkaraya ku li roja 17 2016 demê karkerînê bê yasaya dije tîrûrê ji mare 3 ya sala 2016 dê dûmahî hêt. Piştî ku li dîf yasaya ji mare 2 ya sala 2004 du sal bû karpêkirina wê yasayê dirêjkirî li Parlamanê Kurdistanê. Her wisa li heman roj, demê ragirtina karkerên bê yasaya bêkirêdana xanî û avahiyan ji mare 9 ya sala 2008 dê dûmahî hêt. Ku li dîf yasaya ji mare 8 ya sala 2015 bû demê salekî hat bû ragirtin. Em dizanin di nihada pêkûlek heye ku nivîserek arasteyî civata şûra hat yekirin ya Herêma Kurdistanê. Da ku bûçûna xwe li ser wî babetî bidet û karkerin bê yasaya dije tîrûrê û ragirtina yasaya bêkirêdana xanî û avahiyan berdewam bît. Lewra li vêre bû re'ya giştî radgehînîn ku dirêjkirina karkerin bê yasaya dije tîrûrê û ragirtina yasaya bêkirêdana xanî û avahiyan yan razvekirina yasayan yan jî derkirina yasayan ku ev hemî bê tinê di desthilata Parlamanê Kurdistanê de ye. Lewra her dezgeh û layenekê dî, her re'yek yan her biryarekî li ser wî babetî bidet, dê çîte çarçûvê karê neyasayî û zêdegaviyê di desthilatên xwe de. Û civata şûra jî civateke rawişkariye û li dîf yasaya ji mare 14 ya sala 2008 hatiye damezrandin. Di yasaya wan bi xwe de desthilat û taybetmendiyên wan diyarkirî nav bi aşkira diyarek û ev babete di desthilata wan da nîne. Lewra li vêre de xwaz dikein ku bêlayenî û pîşeyîbûna xwe biparêzin û desthilat û taybetmendiyên Parlamanê Kurdistanê peyrew neket. Em dizanin ku di niha de hebûna yasayeka tîrûrê li Herêma Kurdistanê pêdivî û giring e. Belê ev bûşayiye û çendîn bûşayên dî yên ji encamê jikarêxistina Parlamanî û damûdezgehên Herêma Kurdistanê hatin. Lewra çareserkirina wan pêdivî bêkarekirina Parlamanî heye, nek dîtina bedîlên neyasayî bû Parlamanê Kurdistanê bi meremên siyasî. Lewra pêdiviya ji vê zêdetir desthilata yasadananê nehête eyibdarkirin. Her li vêre radgehînîn, heta wî demê parlament hête karekirin, dişeyn kar bê yasaya sizadana Iraqî bikein ya ji mare 111 ya sala 1969 li şîna yasaya tîrûrê. Wek çareseriyeka demî bû Herêma Kurdistanê digel rêz de. Fraksiyonên Êketiya Niştimaniya Kurdistanê, Bizava Guran, Yekgirtûya Îslamî, Komala İslamî, Bizava İslamî, Hizba Şûî li Parlamanê Kurdistanê.